Cûdî Xelîl ciwanekî ji Kobanê ye, weke koçber çûye Kanada, li wê derê xwendiye, serketiye, piştre jî bûye pîlot, teyar yanî. Ew sala 2016 çûye Kanada, 2020 bekalorya li wê derê xelas kiriye, temam kiriye. Piştre jî di sala 2021 de Akademiya Pîlotiyê xwendiye û ji sala 2023 ve jî bûye pîlot. Niha kar dike ku bibe pîlotê balafirên mezin weke Boeing ku geştên di nava welatan de bike. Cûdî İsmail Xelîl ji Kanada hatiye Hewlêrê li stûdyo mîvanê min e. Cûdî bi xêr hatî. Gelek spas sabe. Tu baş î Cûdî? Ez gelekî baş im. Cara yekê tê Kurdistanê? Ev cara yekê me ez gelek kêfxweş im. Ez hatim Kurdistanê û te jî dît. Kêfxweş bûm tu dîtî. Gencekî weke te weke koçber here Kanada, tu çûyî Kanada koçber bûyî, ziman nizanî, ewqas zehmetiyên te hebûn. Ji bo ku tu wan zehmetiyan hemû derbas bikî û bibî pîlot. Rastî gelek zehmetî hebûn û tu bibe pîlot di kultura me tune yî. Tenê em zanin wê tê bixwîne, tê here îş bike para derxe. Yan jî tê bibê tixtor. Ya tixtor, ya muhendis. Yan muhendis, rast e. Ez jî rastî herok min li firoka li jora mala xwe dît li Rojavayê Kurdistanê. Min digot ez dixwazim têkevê me yê. Wexta ez ketêm ez pê çûm Kanada, min hedefê xwe mestir kir min got na ez dixwazim baş bûm. Îja ana jî ez wexta ez bêhna min gelek teng dibe ez ez dirim firokê gelek ez kêfxweş dibim bêhna min gelek fire dibe. Çi ji yekî re lazim e Cûdî ji bo ku bibe pîlot bibe teyar? Çi çi tê xwestin? Bi rastî berî dest pê bikin gerek bedena wan temam be. Nexweşiya wan tune bi tiştekî wan tune bi çav dest dil her tişt temam be. A di dua jî gerek luxeta wan yê îngilîzî gelekî baş be. A sisiya jî gerek ji xwe re akademiya firokvaniyê ji xwe re bibînin ji bo temam bikin. A çara jî a gelekî zehmet ew jî perê wê ne. Pere prîvat in, xas dixwînin? Erê prîvat in, xas in, tê ji bêrîka xwe bide. Ew ji bo wilo zehmet e. Ji yekî wek min re ez îş dikim û ez dirim şixul û ez perê wê didim ji bo wilo wext wext dirêjtir dibe. Baş e. Malbata te li dijî wê yekê derneket? Negotin xeter e, difirî ezmanan? Jiyana te tiv li ezmanan e. Rastî gotin ema wexta kes ji min dibêje na nek ez dixwazim bikim ez dixwazim tecrûbe kim. Ez çûm cara yekemîn tecrûbe kir gelekî xweş bû min got na ez ji vir dernakevim got şahida xwe nebim. Baş e. Tu kengî dibî pîlotê balafirên mezin yên sivîl weke Boeing ew ê ku geştên welatan dikin? Rastî tenê çend saetê min mane. Ez ez min got berî ez xelas kim ez bêm welatê xwe bibînim, Kurdistana xwe bibînim. Belkî rok ji roja ez îşekî li vir bikim ji bo wisa min got ez bibînim û ez vegerim wê de herim temam bikim. 10-15 saetê min mane û ez ê bibim pîlotê sivîl. Aha 10-15 saetê xwe xelas dikî êdî tu dikarî balafirên mezin bifirînî. Rast careke min bi te re bûm 150 saet mabûn. Rast ana gelek. Berî çend salan bû tu Kanada? 2023 bû û ez gelek kêfxweş bûm. Ez ana hîn kêf kêfxweştir bûm ev te gelekî serbilind im rastî. Gelekî spas em jî bi kesên weke te serbilind in. Baş e tu balafira mezin ya 180 85 rêwî wê tê de bin kes tê de bin ne? Rast e. Û balafirên mezin Tê yekemîn geşta xwe ya ezmanî biçî ku derê? Ez a yekemîn ez dixwazim bêm Kurdistanê ema got çê bibe ez dixwazim ji Kurdistanê derkevim Kanada. Aha. Tu bi Kurdistanê bi balafirê bifirînî biçî? Biçim cî ez dixwazim a minî yekemîn Kurdistan be. Kurdistan be. Erdê me ji erdê xwe derkevim. Ew ew îmkan wê hebin ne zehmet e? Ne zehmet e. Na, ne zehmet e ama Mecalê ez nizanim hîn, hîn ez nizanim wê çi be zê vegerim Kanada zê temam bikim û belkî ez vegerim. Zêde nemaye? Zêde nemaye. Yani kêm mane, saet kêm saetên te mane? Gelek kêm mane. Şîrket hene ku hûn meselen tu tamam edî tu bûyî edî tu dikarî balafirên mezin weke Boeing bifirînî, kompanî şîrket hene ku tu yekser li wê derê dest bi kar bikî? Rastî sala çû 50,000 pîlot dixwestin. Kanada. Kanada gelek dixwazin ew jî her saetê te zêde dibin şerîketê din ban te dikin. Ji xeynî te Kurd hene Cudî? Yani akademiya pîlotî. Akademiya me de kes tune ne û min kes nebihîstî bi rastî ama gelek ji min re dişînin. Ez alîkariya Kurda dibim ji bo ew jî bibin pîlot. Wexta min dest pê kir kes alîkariya min nekir. Îngilîziya wê gelekî zehmet e, gelek kelîmeyê zehmet hene. Ez kes alîkariya min nekir ew êşa han li cem me heye ez dixwazim Kurdê me ew wê êşê nebîne. Baş e tu hatî Kurdistanê li vê derê Akademiya Firokevaniyê tune ez dibêjim. Tune ne, di bala min de bû ez tişkî wisa vekim ew jî niza wê çawa bibe hema di serê min de ye ez dixwazim di Kurdistanê de xort û keçê me li vir bixwînin li erda xwe de bixwînin li vê de bibin firokvan. Tu çawa çûyî Kanada? Ez Lemşemil çûm te berî hepkî diqala Lemşemil dikir ez Lemşemil çûm xaltîka me me kişand Kanadayê bi rastî 2016 de. Kêfxweş bûm Cudî ez te dibînim gencekî weke te pîlot be û ez çi kê ez ê hêvî dikim carekê bibînim li balafirekê siwar bim tu pîlotê wê bî. Xwedê bike bi rastî. Ez jî ez jî gelek kêfxweş im bi rastî bi te yanî ez ez dinarim yekî wek te li vê de ye ez bêm ez dixwazim bibim wek mamoste Dilbixwîn ez dixwazim ez jî tişkî ji bo Kurd û Kurdistanê bikim. Her hebî. Gelekî spas. Gelek spas. Pîlotê Kurd Cûdî Îsmaîl Xelîl ku ji Kanada hatiye li stûdyo mîvanê min bû. Zor spas. Zor spas. Her hebî.